Navê min Kerem ye, an bi navê Fermî Kerem Tekoğlu. Demekî dirêj seriya 20 sal ye ku ez bi çand û huner û kelepûr û nivîskarî û edebiyata Kurdî re eleqedarim. Sala 1984 li Amedê li Farqîna Amedê li gundê Cano têm dinê. Demekî dirêj e ez di nava vê xebatên kevtelefta Kurdî de me. Pirtûka min ya yekemîn yeka helbestê bû 2012 bi navê Êş û Evîn helbest derket. Piştre 5 pirtûkên min weke set yên zarokan derketin bi navê Xewnên Gulê. Piştî wî ferhengeke hiqûqî me amade kir bi Kurdî û Tirkî ferhenga hiqûqî, terîmên hiqûqî. Piştre jî par yani 2021 da 20 pirtûkên zarokan weke pirtûkên perwerdeyê ji bo zarokan 20 pirtûk bi hev re min çap kir. Ew bi zazakî û kurmancî bûn. Du zaravayên ku li Bakurê welat bêtir têne bikaranîn weke set 20 pirtûk me çap kir. û anha jî ev meheke jî bi navê Çengekax pirtûka min hate çapkirin. Çengekax jî yekemîn romana min e weke belge romaneke min amade kiriye ku ji kurtejiyana malbata min pêk tê rastiyekî wê ye wekî belge romanekî min amade kiriye. Ku ji çîroka wî jî ji bavpîrên min e ku di salên 1914 da dema qetlîama Ermeniyan dest pê dike ku bavpîrê min yani alîkariya ji malbatên Ermeniyan re dike ji ber wê yekê jî ji war û wargehê xwe tê pênaberkirin û ev 100 sal e malbata min yani kalkên min ji hevdû tarûmarin û ticarî hevdû nedîtine. Belgekirina vê romanê armanceke min hebû ku gelek kes ew bi taybetî Tirk û gelek em bêjin dewletên Tirkî dibêjin Kurdan Ermenan qetil kiriye. Dixwazin qetlîama Ermeniyan di sitiyê Kurdan da bi cî bikin. Ev e belgeye ku bavpîrê min, kalê min tu caran Ermeniyan qetil nekirin û her alîkariya Ermeniyan kirine. Ji ber ku alîkariya wan kirine dewleta Tirk ew dem dewleta Osmaniyan dikarim bibêjim yani dewleta İttihat Terakiyê malbata min ji hevdû tarûmar kiriye. Ev çîrok ev roman wê bûyerê belge dike. Li kûdira dunyayê dibe bila bibe êş, şer, komkujî, hevkuştin li ser rûyê dunyayê xwezî tune bû. Lê mixabin 100 sal berê jî wisa biye û anha jî ew qetlîam li hemû deverên dunyayê ew şer û pevçûn û xrecir û taqereq li hemû deverê dunyayê berdewam in. Pênaberiya bi milyonan însan dema ku mirov lê nêre li Sûrî nêzî me ne, li Tirkiyê, li Iraqê, li Îranê, li welatên Avrupayê, li welatên em bêjin Afrikayê, li Fasê, li gelek deverên dunyayê. Ev problemên gelek mezin in. Meseleya şer li kûdira cîhanê dibe bila bibe zirarê dide mirova heye, zirarê dide axa mirova heye, zirarê dide xwezayê, dara, deviya hemû tiştî. Li gorî min eger ku mirovahî bikaribe li ser hevdû rûnê ev dunya dikare têrî hemû mirovên li ser rêyê dunyayê bike. Em niha li hejmara nüfusa dunyayê dinihêrin derdorê 8 milyara daye. Li ser rûyê dunyayê her roj têra 15 milyar însan xwarin tê çêkirin. Bes li dunyayê 3 milyar însan her roj birçî ye. Her roj li dunyayê ji bo ku têra 15 milyar însan bike xwarin tê amade kirin lê dema ku tu lê nêrî 3 milyar însan ji birçîna dimre yani wekî din nan tune nanê ziwatine bixwe. Ev êşekî pir mezin e ya hemû dunyayê ye. Lê ew êşa herî mezin bi 100 salan e li ser singa Kurda ye, li ser axa Kurda ye, li ser erdê Kurda ye. Ew êş û azar bi dehan caran di mala Kurdan da qewimiye. والله الظلام ظلم كائن سر قماندانك جيرانه